Li navçeyên Rojavayê Kurdistanê rêjeya dermanan li dermanxaneyan gelekî kêm bûye û ew yek jî krîzeke buhabûn û xirabbûna rewşa nexweşan bi xwe re tîne holê. Li Rojavayê Kurdistanê çar jêderên sereke yên hatina dermanan hene. Tevî wê yekî jî buhabûn û kêmbûn û tinebûna gelek corên dermanan berdewam e. Rejêm, PYD, rêxistinên mirovî û bazirganên bi ser rejêm û PYDê ve derman kontrol kirine. Derman kêm bûne û bi rastî muwatin digere belkî 50 sedî nabê 10 sedelî jî û dermanê xwe peyde nake û heta peyde dike jî bi se'rin gelekî xwe. Yanî zêdî heqê na belkî çar defa bikare ji te re bêje. Ji xeynî wilo jî dermanê me yê esasî tune ne xisûsî dermanê ê zaroka. Dermanê zaroka îltîhaba ana tune ê halatê îshalat îshalat gelek cema pir bûne îshalê tune bi carekê re xafîtat herara tune ji xwe bi carekê re wana. Qismê ê qelbiyê ê dextê ew ji xwe ew bi carekê re ew nema tên û ew jî tên bi se'rê tên jî bi se'rê buha ji ber ku şehn gelkî buha ye. Jêdera sereke ji aliyê rejêmê ve ye ku li gelek nexweşxaneyan derman belav dike, lê li gorî agahiyan ku ew derman tenê li ser alîgir û hevalbendên xwe belav dike, herwiha ji bo dermankirina birîndarên şer û pevçûnan yên çekdarên xwe û nexweşên bi ser wê ve. Derman ji aliyê bazirganan ve jî tê anîn bo navçeyên parêzgeha Hesekê, lê li gorî hin bazirganan ku rejêmê ji bo her kêloyek derman bi rêya balafirxaneya Qamişlo ji Şamê were anîn 1500 lêreyên Sûrî werdigire û ew yek jî dihêle derman gelekî buha bibe ango bazirganine taybet bi ser rejêmê ve derman tînin û bi nirxekî bilind belav dikin. Buhabûna wê na ew sebaba wê teyarê ye. Teyare anka 25 25 dilmiyê davê ser 25 sedî davê ji ser dermana. Ji bo ew an gelekê caran em dikevin meşakila re bi nexweş re. Di her sedelek bûyî se'rek. Ê dermanê kevn heye, dermanê neh dikena we hev di ê kevn ê kevn ser se'ra kevn û ê se'ra neh jî tu xeyrê em dikevin meşakila bi nexweşa re û gelekê caran. Û derman gelek jê meqtû an aneka naxwazim ê sikerî ê daxtê heta şerabatê min ê zaroka jî gelekî meqtû in ê îltîhabatê me'ewî ê îltîhabatê lozata wana gelek jê meqtû in. Partiya PYD ku xwe li Rojavayê Kurdistanê bi çek kiriye desthilat û bazirganên bi ser wê ve ku tevî îdia dike ew Rojavayê Kurdistanê birêve dibe, lê dermanên nexweşxaneyan ji aliyê rejêmê ve tê peydakirin. Herwiha bi rêya bazirganan jî bi hemahengî di navbera rejêm û PYD derman bi nirxekî giran tê anîn û firotin bo welatiyan. Herwiha rêxistinên mirovî û navdewletî ku bi rêya dergehê Sêmalke yan jî bi rêya balafirxaneya Qamişlo derman û alîkariyan tînin navçeyên Rojavayê Kurdistanê, lê her yek ji rejîm û PYD dest datîne li ser wan dermanan û li gorî xwe belav dike û difiroşe. Piştî teqîna Qamişloyê jî çar ton alîkariyên dermanan ji aliyê Herêma Kurdistanê ve derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn weke alîkarî. Lê ji aliyê partiya PYD ve hatin desteserkirin û li gorî xwe ew derman embar kirin û dibe ku beşek ji wan dermanan jî firoştibe. Ji bo wan sedemên navborî krîza tinebûn yan kêmbûn û buhabûna dermanan li Rojavayê Kurdistanê berdewam e.